Bîner û temaşevan hêja. Carek dî di bernameya Roj Kastê de em ê bi xelekekî nû, bi mijarekî nû bi hev re bin. Mijara me em ê hinekî berferehî li ser takekesiyê, li ser zanistiyê û li ser hinek tiştên ku di jiyana me de diborin rastî jî. Û hin tiştên hene ku di bala me de derbas nabin lê em dikin. Em kar dikin lê em ne di wê zanabûna wê zêdetir de ne. Û civaka me jî zêde di wê alî de divê ku hişyar be, hayedar be, taybetî kesên xwe yê zanyar ku karin rolekî mezin bilîzin. Îro ji xwe mîvanekê me ezîz û hêja û jinekê serbilind e. Em çawa dest pê bikin? Bêjin mamoste mamoste Dêrsim Abdullah yan Dêrsim Elî. Tu bi xêr hatî bernamaya Rojkastê. Zor spas. Ez gelekî kêfxweş im gok em ê ez bi xwe em ê biştexilin diwan hûrgiliyên ê jiyanê de ew tiştên gok dibe gok kesek nabînin lê em ez gelekî giring im rastî ji min re. Yani mebestê te bikevin tiştê wir û zirav, tiştê qalin ji xwe qalin de. Na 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 ewana ji xwe xil giştik behsa wan dikin û xil giştik bi rastî ji wan westiyan jî ha em ê behsa vê bikin. Em demekê de ne ku giring em behsan wan tiştê biçûk bikin ew ê ku nayên behskirin ser wan dibe kesek dengê me nake jî ha. Her yek ji ber ku em demekê de ne her yek li gorî kêfa xwe dimeşe, her yek li gorî xwe dike û dawî jî tên xwe bi civakê bigirê didin. Dibên civak yanî em karin bên civakê dikin wek sîtarek ji xwe re. Perdeyek ji xwe re pê kêmasiyê xwe veşêrin yanî. Wê gelekî xweş bi dema ku em wek xwe bimeşin û kesek ti hukmê navê ji ser kesî. Yani yekî ku yekî ku wek xwe bimeşe. Ew ê civakê ew ê civakê pêşxîne lê paşxîne. Yani wek xwe gelekî rengê wan hene. Te yek wek xwe fedekarî dike, wek xwe zanabûnê dide, wek xwe perwerdê dide û hinek hene jî wek xwe ji bo xwe dikin. Em çawa ji nava du derxînin rastî jî. Tiştek erê tiştek civakê de heye jê dibêjin tenzîm el qawa yanî qanûn hene û ji xwe exlaqeyî yanî civak bê exlaq nameşe. Nabe. Belê. Mixabin ez naxwazim vê iştixaliya hişk bêjim ava gok ino dibe hinek hene yanî ew mesela exlaq li cem wan hinkî kêm e dibêj ekîd ne sûcê wan e. Ekîd dibêj terbiyê ye dibêj warê gok ew ew jê derketine dibe kesek naxwaz bê exlaq û pîs be ez ê vê vêya ji te bêjim her kes dixwaze baş be. Di taybetmendiyê însan de wexta ku çêbûye çênebûye tiştên baş pê re ne taybetmendî baş Tevî ino felasife bil icma yanî ne bil icma felasife dibêjin dibên însan bi giştî dibêjin mirov dema ku çêbûye ew şerîr bi tebîê xwe. û li dibêjin. Wek xwe çêbûye. Li êm ez bêm nazim tiştin gelekî baş di mirovê de hene yanî kare yan jî nexasim ev mijara me behsayê kir mesela qewanîna hatine ji bo ku tişta binezimînin. Mêbên tiştek dijî zêde kevin mesela a ediyana bi xwe yanî ana îşê me ji vî mewduyê tine ediyan bi xwe hatin ji bo exlaqa binezimînin. Em ê em ê behsa em ê behsa Ziraviyê va meselê zagonan bibin rastî jî. Yani di cana însan însanekî bê zagon be ya jî civakek bê zagon, bê qanûn be, bê pîvan be, civakekî beravêtî ye. Ew civak çê nabe. Yani na em di di serdemekî de ne mamoste Dêrsim. Dêrsim Elî. Dêrsim Ebdullah. Dêrsim. Dêrsim. Mamoste Dêrsim Elî. Dêrsim Elî. Em di serdemekî de ne rastî jî ew qas agahî hene. Ew qas zanistî hene. Ew qas pêşketin hene. Him di alî şaristanî de him di alî jî yani însan bi xwe de guhartinekî yani bilez bilez û beş çêdibe. Tedî îroj ne wek duh e. Duh ne wekî pêr e. Ez bawerim îro ne wek sibayê jî. Bandora vê çi ye yanî alî wî erênî û neyênî yanî alî wî tesîratê wê selbî û îcabî li ser însan bi xwe çi ye ya jî li ser wa însanê ku hinekî difikire. Destpêkê dê divê em cudayê di navbera zanistiyê û ev zanistiya bilez di nas bikin. Yanî merîfe malûmatê ku gelek komî ser hebûne. Însan hene gelek tişta zane bes wexta ku li civakê dinire li hawîrdorê xwe dinire ya dibîne ew qas agahî hene. Ew li ku dimîne, ew li ku dimîne. Divê divê xelekê de divê terkîza me re ser ew tiştê li cem me re be. Çawa ku mero kar wê tiştî pêş bixe, ana firqî di navbera zanistiyê de ew wek ana te got hinek hene li cem wan heye lê nizanin. Ew melûma ku di ber te zanistiya ku di ber ziyan zanyariya ku di ber te derbas bibe û neyê rawestandin di mejiyê me re di yan jî di kesatiya me re de ew ya menayê tiştek derbas bûye xilas ew derbas bû zanyariyek ku lo derbas dibe. Wexta ku em dikevin tiştekî demkî ye dere ne tiştekî wilo demdirêj e ku yek xwe bispêriye. Ev ferqî di navbera wan de yê çawa em ê em ê xwe ji vê ji vê yanî ji vî warî derxin ku em ser xwe bixebitin. Em zanîbin bi ra çi nêzîkî kesatiya me ye. Bi ra ez ez çi hez dikim? Ne maqûl e ez rabim tiştekî ku ez jê hez nekim ez xwe têxim wî warî de. Di wê halê de ez barê xwe giran dikim û ji xwe em demekê de ne dîsa ji sê bêjim. Her kes her tiştî zane û hemû bersivê me hene û hemû mijar em karin tê de biştexilin û ku em tê de neştexilin ya em nizanîbin civak yan jî em li xwe dinerin tiştek ino kêm e veya tiştekî nizane. Yani em dikanin Tevî ez ez peyvê xwe ji bîr nekim. Yani em vê bi baweriya kesayetî ve girêdin. Ez siqa bi nefs meselen. Wek mînak. Baweriya bi xwe. Gelek tişta çareser dike an na? Yan wek xwe dihêle, yan bi tenê dimîne. Erê îca carna baweriya bi xwe hey hinek hinek gel gelekî ji xwe bawerin li wê dereca ku Ew kor dibe. Difirin êdî nema kesî dibînin. Ev ya ne bawerî di nerîna min de û ne hişmendiyê jî ha. Yani bi zanabûnê ve nikane girêde. Na na em nikar ew însanê ji xwe bawer ê ku hişmend ew ê ku civakê re yê xilas ez vê tiştî zanim te tiştek dizane. Ê te jî ez tiştekî pisporim û ez zanim te jî tiştekî dizane. Te tiştek dê di xwe xurt dike. Dibe ku di rûniştî tu zanî çawa rûnê ez wê rûniştinê bi xwe nizanim. Ev e ya bi xwe zanebûneke. Ji ber lo divê em zanîbin çawa cudahiyê têxin navbera wan û çawa her warê ku ez tê pispor ya jî ez zanim ez wî warî di xwe xurt bikim. Ne derûrî ez her tiştê zanîm. Eslen tiştê şerm ew ku ez her tiştê zanîm. Ew şerm e. Lê mixabin dema ku em dibînin em her tiştî zanin û dawî derdikeve em her tiştî nizanin. Temamen temamen. Na helbet her kes tiştekî zane. Lê çawa em zanîbin ku em wî tiştê zanin. Çawa bibe bersiv ji bo ku civaka xwe tu biguherî. Xwelê xwedî derxin û ez vî tiştê zanim ez tiştên din zanim. Belê enê eger pîvanê vê wî çi be? Yani miqyasê wê çi ye? Wek şexs, wek Dêrsim. Em di civakê de ne, yani civakekî rastî jî gelek êş û kul û derdê me tê de hene. Û em gelek tişta jî aciz in jê. Ena mixabin civakeke wek civaka Kurdî, civaka Kurdistanê ew qas wilo asta xwe bilind e lo. Yani em li gor cîranê xwe dinirin naberî me wan de cudariyekê erd û ezman heye. Û tevî wê jî di hinek pîvana de wan da dikin. Tu zane pirsgirêka me çi de ye? Em ez ser me kişa dibêjim ha ne ser civakê ez jî tevlî vê civakê me. Hişmendiya me kêm. Em pir yani em terkîza me ne ser me ye ne ser me ye. Ser em sibeha ji xwe radibin. Em bên filan cîran û lokir filan kes lokir mê têkevin Facebookê mê têkevin internetê de mê mêlvî binerin mêlvî binerin û ê herî dawî em lê dinerin em li xwe dinerin. Ê herî dawî got. Mebestê te em xwe ji bîr dikin. Em xwe ji bîr dikin û bala me gelekî ser ê dora me ye. Yani ti giringî tune ye. Hele fikra ti giringî tune ye. Em wê balê bavêjin ser ê dora xwe. Yani niha yekî xwe ji bîr yekî xwe ji bîr bike ku heye. Çi dibe yanî? Ev çi bi çi encam pê re dirkeve? Gelekî Ne wek Dêrsim. Gelek kara dike û ji bîr dike ku Dêrsim heye. Gelekî ne baş e. Carekê. Bandorê wê bandorê wê li civakê dike nake. Taban. Ew jî êdin temam bike ew carekê. Bandora wê bandora yê ku ino ez li civakê dinerim terkîza muxta terkîza min ser civakê ma ez ku zanim rewşa ê dora min çi ye. Feyzen ez hukmek musbeq didim ser ê. Ê dora xwe. Ez nizanim jiyana wî çawa ye. Baş e filan kes filan tişt kir ya filan kêf kir. Tu ji ku zanî bê bi çi rengî ew kêfaya kiriye. Mana her yek kul û derdê wî hene. Mana her yek êşê wî zaroktiyê hene. Dev ji kul û derdê êş derve ber tamê bên ê hundirîn mê behsa wan bikin. Her yek ji me kulê wî zaroktiyê hene. Feqîrî dîtiye, êşa dê û bav dîtiye, êşa çûnê dîtî. Ev giş dibin êş ji me re. Baş e çima ez nayêm va tişta? Ez hewl nadim ku ez çareseriya va tişta bînim ji bilî ku ez li kêfa filan kes binerim ino kêf kiriye. Ez ê wilo xwe bibînim bi vî rengî tenê. Helê fikra muadele gelekî besît e û gelekî biçûk e. Çawa hinekî wek Dêrsim çawa besît e? Hinekî gav jêr divên. Xelas ez bi xwe belkî kesatiya min bi xwe wilo ye belkî ev ya bi kesatiya min bi xwe re hatî. Ez ê bawer bik ez dimeşim ne poz bilindî ha ev ya. Ez meşim ez tiştekî li dora xwe nabînim. Ew tiştê di bala xwe tenê de ez dibînim. Xêrî wê ez nabînim. Ez nizanim veya tiştek baş ne baş ez nizanim. Bes ez nabînim gelek cara ez wucûhna dibînim ez nizanim bê ev kî ye. Bîkûn gelek cara em ew dîtî. Zanê mînakê mînakê ev feylesûfekî ez em Alman Fransî bû Diyojen. Diyojen dinya roj e fanûs çira destê wî de ye û digere dimeşe wilo. Ew jî dipirsin ya mamoste ya hêja tu kesekî ku te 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 alî me wî jahî de te gavekî avêtiye te em mezin kirine. Ev çi fanûse tu digerî? Dinya roj derketiye, dinya nîv roj e. Zanî çi jî re got? Gaz li mirovan digerim. Ez li mirovan digerim. Cara tedî belkî Dêrsim jî bîr bike ku ew jî bi xwe mirov e li derê. Mana gerek li xwe jî bigere. Eceba em li xwe digerin. Em xwe dibînin, em xwe nabînin. Tedî civaka me pêwîstiyê xwe bi vê heye rastî jî. Ez ê tiştekî ji te re bêjim. Wilo wek yani mewqifek bû tiştek bû bi mir çêbû. Ew ya belkî gelekî normal bû û gelekî biçûk bû lê li cem me ev çend sal derbas bûy. Hîna ez bo îştixalê difikirim. Ez û hineka em li derekê rûniştî bûn. Jinek di wir re derbas bû. Poz bilind bû. Xweşik bû. Poz bilind bû. Wê wê teamul wî rengî bû xweşik bû nêr kir. Ew wilo fêm dike yanî. Ez nizanim pirsgirêka me ne ew e. Ew meşiya û derbas bû çû. Ew kesên ku mire ji mir dibêjin bine bine çi poz bilind e lê bine ana fikra wê de ew hemî jiyan e. Ew hemî kesek duêr tune Em got çi pirsgirêk e? Bera, bera li xwe binere. Bi rastî ew hemî jiyan e. Ma ne Celaleddîn Rûmî bi xwe behsa vê vê kiriye. Şems Tebrîzî bi xwe behsa vê xuleyê kirine. Ino ez hemî jiyan im. Dilê min hemî jiyan. Xelas mademî ew meşiya û ew ji xwe razî çi tehda wê li min e bilekis xweşik bûn belav kir û meşiya. Min ew pirsgirêkek gelekî mezin bû di civakê de. Nerîna ev şexsê ku rûnişt û ew ştixalî got mixabin ku nerîna Hemî civakê dide xuyanê kirin. Baş e. No civak nerîne gelek mezin li xwe nerî ne no civak nerîne û şexs her kes li xwe neri ino mezin tey te çi jê ye çi îşê te jê ketiye. Ew ê xwe çawa biparêze di civakek wilo de? Kesekî zane, kesekî xemxurê vî welatî ye. Xemxurê civakê xwe ye. Dixwaze tiştekî baş çêbe. Û gelek tiştê baş li cem hene. Lê mixabin nikare xwe biparêze. Xane çawa xwe biparêze, çi bike? Ji ber ku gelek bandorên rastî jî em rastî gelek tişta tên te texmîn nakî însan matmahî dimîne. Iştigalîk me heyî a min ve ye. Bêdengî zêrevanê dergeha hişmendiyê. Ev çi gotine wilo? Ew gerek bikeve pirtûkan belav bibe. Em çawa bikin? Bi rastî gelek cara bêdengî gelekî baş. Êm ez bi xwe gelek cara wexta ku tiştin lo beramberî min derbas bin ne tiştin lo tiştin biçûktir ya mestir jî bêdengî. Ji ber ku dîsa jî zê bêjim xuya zê gelek cara vê ya bêjim. Le li hember her tiştî bêdengî baş e. Taban wexta ku mafekî te hebe tê tê çawa tê bêdeng bi ma mafê te ye dema ku ez nikarî min xwe biparêzim. Gelek cara mebesta min ew bêdengî bersiv e ji gelek tişta re. Çawa yanî? Hinek henin nagên wê asta ku tiştixalîna tê dibêje. Yanî ana meselen dîsa jî mê nimûneyê bînin ew kesê ku ew ştixalî ser wê kesê got. Ê baş çi qeysî asta wî fikrî ya awê fikrî kêm e heya gok ev iştixalî got ma tê çi bêje tê bê tê behsa xweşikbûnê jêr bike wele tê behs bike ino ino bera bera xwe bibîne çi pirsgirêka te ma çi tedil te kirî tê bê behsa çi jêr bike tê bêdeng bû xelas ev e yayê. Êm ez dibêjim gelek cara bêdengî gelek cara ne her. Di civaka me de ev tişt çi qat tê qebûlkirin? Bêdengî yan çi? Aha bêdengî. Qebûl nabe. Wê li te binerin ino tu zeyîf e û tu tiştekî nizane û tu nizane tu tiştekî ji tiştekî dernaxe lê hene ê zane jî ha em vê jî ji bîr nekin. Hene ê zane, hene ê ji xwe bawer û bi rawlo normal in di civakê de û li xwe dinerin. Ev ê wilo îcazê ji te re bêjim ev ê wilo dizane li kur tê wan bibîn ne li derekê. Tê wan li mala wan bibîn. Gelekî danostan nê bi civakê Wê demê bê bandor in. Yani na di na na di di welatê me de hinekî em nêzîkî welatê xwe bin em mirovê em mirovê bindest in. Li çar hêlên welêt em dagir kirine. Civaka me dagir kirine, zimanê me dagir kirine, hişê me dagir kirine. Tevî ku bi hezaran xort û keçê me can feda kirine. Ji bo çi ye? Ji bo ku ev welat wê bê parastin. Ev destkeftiyên ku ana li Rojavayê Kurdistanê bên parastin. Ji bo ku em hîn jî em hîn jî wilo ne zelal bin de şefaf bin. Wek Dêrsim. Em ê çawa biparêzin? Ev destkeftî ku heye. Em ê bi bêdengiya xwe biparêzin? Yan em ê helwestin xwedî helwest bin? Yan em ê bêjin ma ez tenê me ma ez ê çi binê a min çi got? Yani bi gotinê min çi pê tê? Tiştek pê tê a pê nayê. Yani ez dibim çare nabim çare. Derî carna însanên besît di jiyana me de felsefa jiyanê zû zû ji nav hevdu dernaxîne. Ma dibê dinya wilo hatiye wê wilo jî here. Na wala dinya wilo nehatiye wilo neçiye. Tu çi dibêjî ser vê mijarê? Xwe berê bernameyê ez dibêjim me behsa vê ya jî kir. Ino mere li xwe binere ino mere nikar tiştekî bike û ev ya bêhêvî ye. Ez nanerim divê mirov bêhêvî bin na. Ez ê bihêvî bim û ez ê bi xweşikbûn bijîm û heya ji min bê ez ê xweşikbûnê belav bikim tiştexalî ku baş ji min hat ez ê bikim. Ji xwe nehat û kesek dengê min nakin ez wê taqeta xwe ser wî tiştî ez nadim. Ez ê ser tiştin di zê bidim. Tiştin di hene li bende min in. Gelek tiştê di wê taqetê ji min dixwazin. Ji bo wilo ez dibêjim em bi xwe di vê civakê de yanî ez dibêjim ez bim tu bi em li xwe dinerin ew kes in xwedî bi bandor. Yanî he ana wek ev derfeta ku ji me re hatiye em ana karin biştexilin ji gelek kar nayê ev derfet. Ev tiştek gelekî pîroz e ev ye. Ji bo wilo em ê bi xweşikbûn em bi xwe em berpirs in ser vê vê gavê bi xweşikbûn em ê ji halê xwe belav bikin û bi zanebûn. Çilo divê em ser xwe gelekî bixebitin. Mesela danewstan nê bi civakê re divê em nêzîkî civakê bin, nêzîkî kul kul û derdê wan bin, nêzîkî xweşikbûna wan bin. Êşek di civakê de hebe em hewl bidin ku em çareser bikin hek me nikarî em çareser bikin ji ber ku civak gelekî ji me xurtir ha em bên em em vê jî bêjin. Dêrsim wek rojnamevan. Gelek karê rojnamevaniyê dikî û pêşkêşvaniyê. 15 sal ji destpêka şoreşê de ez kar dikim. Bijît. Wek rojnamevan tu çawa dibînî civakê? Civak çi jê re lazim e rastî jî? Dibên wilo dinivîsîne pirtûkê dibê rojnamevan, rojnamevanî eynîk e, rojnamevanî kul û derdê milet derdixîne, rojnamevanî dengê vî gelî ên bindest digihîne cîhanê û alemê. Rojnamevan eke di bin bandora civakekî wilo de be ya jî li pişt civakê be ya jî li dûrî bûyerê be ev mirov çawa dike? Wek Dêrsim ha, wek Dêrsim. Ew ê bûyerê bişopîne yan berî bûyer bûyer hedes çê bibe yan piştî hedes çê bû bêje wela rojnamevan e. Te dî wexta te ev pirs kir min çil min çilo kir min got. Yani piştekî zehmet e. Erê. Barek gelekî giran e. Çima destpêkê divê ez bidim xuyanêkirin ez wek Dêrsim min çawa kar kir. Destpêka şoreşê de wek peyamêr kar kir. Heft sala min kar kir gelek cebha dest hazir bûm di di dema ku DAIŞ hazir bûm ez hazir bûm tê bîra min. Ez. Bi hemil bûm zarokê xwe ez diçûm ciyê şer. Gelek zehmet e. Û di wê demê de rojnameger jî kêm bûn li vê de destpêka wê bû televîzyon kêm bûn. Yanî ez karim bêjim di wê demê de bi xwe min besma xwe a giring ji min re ew dem bû. Min besma xwe çêkir. Di duwê de zarok çêbûn. Rolekî însanî bû rastî jî ne wijdan bû. Ji ber ki şer hebû û xeter yanî yanî xeterî gelekî hebû di wê demê de. Nexasim ez jinek ku zê bibim dê hîna. Ev ya gelekî barekî giran bû. Di beşê de de ez ê bêm ji ana bersiva te bidim ez zanim bê hîna di bala min de te çi gotiye ji min re. Di beşê de de ev ya gelekî zehmet zehmet bû ev beşa beşê pemêr û ew zehmet bû di wê demê de. Di beşê de de min de çi dikar kir û ez li xwe dinerim ez kesekî şansdar im ku min di vî alî de kar kir. Pêşkêşvan û amadekirin a bernameyên nêzîkî xelkên normal, xelkên di civakê de ew xelkên ku kesek wan nabîne. Ji xwe me ev mijar hilbijart. Min xwest êdî. Pir girîng e. Binêrin tiştek heye rastî jî gelek însanan daîmî li ser ekranan e ya jî tê zanîn. Lê hin kes hene wan kesna derbas dikin. Bi zanabûna xwe, bi sekinê xwe, bi welatparêziyê xwe, bi ruhê xwe, bi wijdanê xwe, bi mirovariyê xwe Lê ronahî neçûye ser wan. Bawer bik rojnamegeriya herî rast bi va kesa re ye. Tu zane dema ku rojnamegerî kar dike ji bo kê kar dike? Yan jî heypevînê bi yekî siyasetmedar re bike. Ev ê siyasetmedar ji bo kê diştexile? Gerek ji bo ev kesê normal diştexile ne? Temam tu diştexile derfeta te iştixalî heye dikare axwe bêje dikare biryara bide dikare giş li ser navê evê kesê normal di civakê de evê gok nikar biştexile. Êm gelekî min dî şansa gelekî mezin e ji min re karim bi evê normal re biştexilim û ew hûrgiliyên jiyana wî çawa dire çawa tê ew besateta tefkîra wî ew besatet bi xwe jiyaneke ha ew bi xwe eslen jiyan e. Tiştekî xwezayî ye tiştekî ku ji ji rojanayê wî yani. Min dî tiştek gelekî baş bo wilo li ser pirsa te çawa li jiyanê yanî di warê rojnamegeriyê de çawa min civak dît. Civak de de di astin yanî ji ser bêjim. Ew asta ê bilind ew ê xuyay her timî got ku karin biştexilin, her timî karin herin û werin, her timî karin biryarê xwe bidin û ew civaka ê ê ew kesên normal ku biryara wan tune ye û ji xwe ew got gerek me re ser wan bixebite. Rastî jî em careke din em ji Nîqaşê rastî jî em têr nabin. Nizan wextê me jî çawa derbas dibe nizanim. Ew hevalê me kemîrevan dizanin. Teba şevan hêja ez tiştek din bînim bîra we. Ji bîr nekin komênt hene binivîsînin, nirênê xwe binivîsînin, pêşniyarê xwe binivîsînin. Tiştekî ku em ji hev re dibêjin ez û mamoste Dêrsim tiştekî ku me nanî be ser ziman dê komênta de ji me re temam bikin. Pêşniyarê xwe bêjin em ê cihê serbilindiyê ji bo rojkast bibe rojkastê rastî jî. Mamoste Zekeriya ez ez dixwazim li ser vê axaftina te bi xwe ez ê ew telîqekê zê ez ê bêjim. Mixabin taban ez ê dîsa jî bêjim ez naememîm ez nabêm heme. Ne hemû kes. Ne heme lê civaka me mixabin ku tiştê ne baş dibînin tiştê baş nabînin. Yani dîsa jî gava di me behsa wê kir xweşbûna jiyanê başek berê dest bernameyê bikin me behsa tiştek gelekî giring kir te behsa emrê insan kir çawa insan emrî tikar di emrê xwe di çi de bibîne xweşbûna xweşbûna jiyanê de pirsa te çi bû awa ya Ez ê naş te re bêjim. Na insan me got ser maksimum. Yani pîvanê herî bilind çi qas terfî erdê dijî? Bijîn 70 sal. Dêrsim tu 10 sal ez ê re bik. Bu 80. 80. Baş. Em ê 20 sala jê qut kin. Bêje çima? Çima? Ji ber ku em zikê dayikê dayik me tîne, em zarok in, me mezin dike. Heta 20 saliyê em dibin baskê dê bavê xwe de ne. Pir kêm însan hene di zarokatiyê xwe de dema ku dê bav tune bin, yanî wilo barê giran dikeve ser wan. Lê sedî not ew me mezin dikin. Ma 60 sal ne wilo? Baş e. En kêm en kêm tî 30 salî nexebitî ji bî ku jiyan û mal û zarok û civak û kul û derd. Bû 50 sal, ma 30 sal. Û em xewê jê derxînin tiştek nema. Yani em di jiyana xwe de naçibûn. Em şikestîne ne wilo? Em şikestîne. Na. Em. Ez ji te bêjim çima ne. Ez dibêjim em şikestî ne. Tu dibêjî na. Bêje çima. Çima. Tevî wê em çima baş ji hevdu hez nakin. Em hevdu mezin nakin. Em rêz ji hevdu re nagirin. Em hevdu perwerde nakin. Û pêwîstiya me hemiyan û vî welatê me bi taybetî Rojavayê Kurdistanê bi çi heye? Bi hezkirinê heye, bi rêzgirtinê heye, bi hevdu mezinkirinê heye û him jî em bi serbilindî behsa keç û xortên xwe delal bikin ê ku me diparêzin. Yanî kesek dikane ji me re bêje na neke. Tu wek Dêrsim tê bêjî ne wek ku te bihîştiye li civakê. Ev e ya ez ê wek Dêrsim bêjim eyna. Belê. Ev e ev fels eslen ev felsefa jiyanê. Ji vir dest pê dike. Çawa? Destpêkê ez ê ji te re bêjim ez ji xwe hez nekim ez nikarim ji tiştekî hez bikim ya ji kesê hez nekim. Ma ez çawa ji xwe hez nekim û ez ê Erê tu xwe çê nekî kesê jî nikare çêkî. Çawa yanî ne ne tiştek tebîî ye ve ye. A din çawa tu dibêjî tu dibê dema ku ku 20 sal dirim ji dema ku ca me re bavê me re me re tînin heya me re hinkî mezin dibe. Ew bi xwe ma jiyan çî ma dema ku em hatin jiyanê ma ma me me hilbijart ev tişte em bê destê xwe hatin. Heta navê me jî ne me hilbijart. Yanî nehat name bi destê me yê û neçû name bi destê me yê. Bi tenê tiştekî di nav destê me dimîne çi ye? Çawa em bi xweşî jiyanê bijîn. Ev tenê çara me ye, xêrî wê tune ye. Baş e jiyanek ez dijîm, na ez ê bi xweşî bijîm. Çêtir e ku ez ne bi xweşî bijîm, çawa? Ew 20 salê ku cam û bavê min bi xwe dî dikin, ew ez di hemîzaca xwe bavê xwe de me. Tiştek gelekî xweş e. Ma her kes dê bav dest wî dikeve? Na zehmet e, gelek zehmet e. Ev e ya êdî çi hişmendî ji vê tiştê rê jî divê çawa? Divê dema ku ew kesin şinzdar in ew ê ku di malbatek zane dirabûne zanine dê û bav wan fêr dike ew heye gelekî wê va gava baş zanî bi. Êdin piştî ku ez ji himêza ca xwe bavê xwe derkevim ew ya jî ji xwe jiyane. Ew jî gavê dema ku ez di karekî de dixebitim ez bi ser kevim ew bi xwe xweş bûn ez bi ser nekevim jî ew jî dibi tecrîbeyek. Mane me got mecal Tune ye. Mecal di jiyanê tune ye tu bişke. Tê bişke, tê bigirî, tê rûnê, tê dîsa ra bi ser xwe. Ebdirehman Munîf behsa ji xwe Ebdirehman Munîf behsa vê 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 tiştî kirî. Ew bi xwe belkî ser mesela ne ser mesela xurtbûnê anî bes em karin bînin ser vê. Dibê memnû'un aleyke en teş'ur bi ey min el halat el fizyolojî. Li'enne rihanuke el ewwel wel wehîd huwa meda qudretuke ala tehammul wel muqaweme. Derî berxwedanî ji xwe tune ye. Ji xwe em jî Xêrî vê ceme tune. Em jî em jî ew qas sal di nava berxwedaniyê de ne. Heta vê kêliyê ku na em bi hev re rûniştine berxwedaniyekî mezin em dikin. Li hember jiyanê, li hember dagirkeriyê, li hember însanê nebaş, hem jî li hemberî rewşa ku em tê de dijîn. Ev xwe jiyan e. Jiyan e. Ma ana ku dibêjin berxwedan jiyan e. Me ev berxwedanê nekir tamam eyne ew rastî ê ku gotiye zanibê çima gotiye û zane ji tecrîbeyê ve ya hatî bêguman. Ma ana me ev nekirbaya û me behs nekirbaya me nê çi kirbaya. Lê a herî giring em behsa wan tiştên bi sûde bikin. Ne tiştên ku yanî ti sûdeyê Li me nake li civakê nake. Na na. Û divê tiştek gelekî giring jî heye divê insan întîqaî be yanî întîqaî ew Hani hilbijartî divê zanî be stran ez zanî bim çi stranê guhdar dikim. Heval ez zanî bim çi hevalê ekîn hevalê min ew kesê ku nêzîkî rihê min bin ew a giring e ew jiyan e û ew xweşbûna jiyanê ye ma. Ma wexta ku ez xwe xweşik nekim ez ser xwe nexebitim ez sporê nekim ez laşê xwe nemqate bim El hevalê xwe nem qatibim, el zarokê xwe nem qatibim. Êdî ez çi dikim? Ma zê çi bikim? Xelas ev jiyan o. Na em em Heya mirov bimre. Û îca ew ji xwe felsefa mirinê ew dibe tiştek din. Na na bawer bik ew tiştek gelekî baş e. Taban piştî mere têr jiyanê bijî û bi xweşikbûn bijî îca mirin ew dibe tiştek din, tiştek gelekî kwîr e, gelekî baş e. Gelek hene nexwazin bimirin, ev jî heye. Nerîna wan ser mirinê gelekî nebaş e. Divê ku mirinê nas kin mirin çi ye? Mirin gelekî baş e. Mirin heye ne ne yani ne şert e ne pîvaneke ku mirinekî fîzîkî be. Belkî mirinekî tamamen hiş be jî. Hinek felasîfe xwe dibêjin. Ew çiqas bandorê wilo xirab li ser civakê dike. Heye û tune ye. Yani hebûna xwe tune bûne. Yani niha tu qet wek rojnamevan tu rastî kesî wilo nehatî. Dixwe vedixwe û dimeşe. Heye lê miriye. Gelek hene li ê dora ê dora me. Gelek hene. Wek rojnamevan tu çi bikî wek rojnamevan tu çawa meselen? Ronahiyê bavêjî ser wî kesî, tu bijî were tu hey, tu nemiriye. Yan ev karê saziya tenê ye? Na ne karê karê me gişayê. Êm ez vê gavê bi xwe dikim. Di karê xwe de ez dikim. Dema ku ez ê dîsa jî bibêjim dema ku ez berê xwe bûyî kesê normal ve dikim. Ez hûrgiliyên jiyana wî ku gilcem wî belkî ne tiştek gilcem wî tiştekî normal e tiştek nekirî. Dema ku ez ronahiyê davêjim ser dema ku ez behsa wê dikim ew bi xwe ez jê dibêjim te heye. Ew bi xwe ez jê dibêjim ev hûrgiliyên te dike tu lê dinerine tiştek tiştek gelekî mezin e. Mane ev bi xwe jiyan e. Ev hûrgiliyên em lê dinerin ne tiştek ew bi xwe jiyan e. Dema ku ez Ez tiştek dî ji pê ve girêdim. Dema ku rojnamevan êş û kul û derdê însanekî, civakekî wek ji xwe re wek dîmenên ku pê xwe Efrînî dibêjin xwe pê vene wilo. Yani mirov çi navî lê dike wek tu rojnamevan. Yani wek selakî. Yani were tiştekî germ e û baş e û ez dikarim dîmenê van kesana navê xwe belav bikim ya jî tiştekî. Di pîvanê rojnamevaniyê û ragihandinê de mirov nav lê dike pîvanekî exlaqî an na? Na. Na mixabin. Yan berevajî ye. Mijara te behsa yê kir bi xwe ez gelekî pê têşim di vê dema dawî de û ez gelekî behsa wê dikim. Dizane gavin hene ji bo ku ew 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 tiştê ku tu bikî bi miheniyet û bi xweşikbûn bê kirin. Ne ez karekî bikim dema ku êk temaşevan bibîni bê wî çi guneh ev e ya ê ser yanî ê mîvanê te yan jî ê ku ew ê ku ti ronahiyê davê ji ser ew lehengê te ye eslen ne te leheng e ew leheng e ew ew dire ew tê ê te tu çi dike bi tenê tu rûdinê teswîr dike îca hinek hen wek te got ji berjewendiyê xwe re vê tiştî îstixlal dikin û ez vî karî dikim na tu karê te yî ve ya. Karê tê tu karê xwe ku tu pera ser distîn û tu dimeşe. Ew lehengê xwe lawaz dike, mezin nake. Ez ê karekî bikim piriya yek ku ez zanîbim wek dibêje gavê di navbera dîmenê û ê mêvan de ez bihêlim ew xisûsiyeta wî yanî taybetmendiya wî ez zanîbim çawa biparêzim tiştê ku ew nexwaze ez ez nêzîkî wê nebim ne her tişt ez karim nêzîkî wê bim xisûsiyeta wî mêvanî heye. Yek a din ez zanîbim bê çawa bi rengekî leheng ez wî derxim ne deng ne rengekî qels bê heys wexta êk muşahid bibîne min er bê mesûde ji vî însanî wergirt. Yani ev dîmen ji we re dibe çi? Dibe ronahiye ku êdî ew ji ber xwe ve eger destekdayînek xwe were xwestin, çareyek were xwestin, hevgirtinek were xwestin ew ê cem xwe de bike. Gavek heye ku em evê ya bide xuyanê kirin me bînin nimûneyek yekî feqîr e tên raporekî yan jî filmekî yan jî tiştekî li ser wê feqîrtiya wê dikin. Ne ne heybe feqîrî ma sêr bê civaka me û ma em giş yanî asta me gişa wek hev e. Lê ez ê wî derxim em bi xwe mûlûk kar kiriye. Ez ê wî derxim bi rengekî çawa leheng li beramberî vê feqîriyê. Çawa kare ku xwe karê zarokê xwe bike, çawa kare perar zarokê xwe bîn, çawa kare xwarinekê jêr bîne, çawa kare bijî bi xweşikbûn beramberî vê feqîrî. Êm ez bi xwe zê wilo kar bikim. Êdî çawa em ê li beramberî vê tiştî bisekinin, em ê karê xweşik bikin û Yani tiştê ku tê xwestin li me li gor pîvanê rastî û heqîqetê em ê karê xwe bikin nasekinin. Em ê karê xweşik bikin. û cemhûr ne nexişî meha. Na na na. Tiştek gelekî. Em di serdemekî agahiya û teknolojiya û û niha tu tu dixwazî li Başûrê Efrîqayê çi bibe tu vir kepsakê lê dixî tu zanî wir çi çêbûye. Yani ew qas derfet çêbûne ji bo însan. Yani însanê ku nexwende jî êdî gelek tiştan dane. Em tiştek dî jî rojnamevaniyê va girê. Ev serê 15 sala li Rojavayê Kurdistanê ew qas xort û keç canê xwe feda kirin. Bi saya wan em em ana ekarin ez bi hev rûniştîne. Ew qas bûyer koçberî êş jî çêbû. Û li beramberî wê jî gelek serbilindî jî çêbû. Ser axa xwe. Em ser axa xwe ne yek. Êdî dijî em bi taybetmendiyê xwe yê kurdewariyê em dijîn. Tevî ku astengî hene, hûn dibînin û guhdar dikin, astengî hene, yanî dixwazin vê taybetmendiyê ji me bistînin, lê Em nema destpêkek me gam Kurd in, em serhişk in, em berxwedêr in, em zû zû nadin vê tiştî. Rojnamevan wê çi rolê bilîze? Ji bo ku van dîmenê gelek dîmenê ku hey çawa kane bi cîhanê bide naskirin. Rastî jî dibin film, dibin belgefilm, dibin sînema, dibin gelek tişt. Ev tiştê ku bûye hemî çawa em ê karîbin bikin wek medak baş ji xwe re yanî. Mebesta te ew e? 100% ew e. Yanî na du cana rojnamevanê me hene tu nizanî çi çi rapora çi dikin, çi tişta derdixînin. Dema ku nekeve hundirî va tiştî nas neke ew ê ew ê qels bimîne. Lê wexta ku bikeve nav bawer bike rojana heftana wê tişta ku çê bike li ber ku pir dewlemend e serê 15 sala ne tiştekî hindek çê bûye. Li ser vê mijarê bi xwe min xelekek çêkird bernameya min de aşûn. Ino ev tiştê ku êdî ser drama bû drama çawa kare vê tiştê ji berjewendiyê xwe bibe ev tiştê ku bûye û çawa kare kar bike ser bixebite. Êm ez dibêjim di vê dema ane di belkî hinkî zehmet be ji ber ku em bi xwe da ketine. Em bi yanî hîna em negiyatin vê warê em rehet bibin. Hîna astengî hene, pirsgirêkên pir hene. Lê di dema vê de ez karim bêjim ji te re em karin wek dokumentêr ser kar bikin. Ana bi xwe em karin dokumentêr û em kar dikin ser. Lê di rojê bê de imkaniyetê me ê ragihandinê jî gelekî qels. Yani hewldan hebin ew hewldan dê de însan bi ser keve. Taban. Bê hewldan tiştekî bi ser keve Bêguman na na bêguman bêguman ev hewldan wê bihêlin ê hewldorê wê êşa me bibînin. Belav bibe ezanî bin em çi rewşê de dijiyan û bêtir rewşa me nas bikin wek Kurd. Yanî berxwedan, di berxwe didan, kirin û tevî wilo ser axa xwe man. Derneketin ev ya bi xwe. Em pirsekê pê ve girêdin. Wek Dêrsim çawa dikane vê karina tev bi hev re bi rê ve bibe? Di alîkî re perwerdekirina zarokên xwe û di alîkî de karê rojnamevaniyê û di alîkî de karê jiyanî. Destpêkê de xwendina min ne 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 ragihandin bû. Min felsefe. Wek bîstê felsefe bû. Baş. Ji xwe min dawî nekir lê ez bêjim gelek ez bi dawî bikim. Di duwê re destpêka şoreşê wek firseyek ku lo hat ne firse bû bi rastî ne di bala. Ne di bala te de bû ku tu tiştek wilo bikim. Ne di bala min de bû tiştek wilo bikim. Lê ez ser xwe dixebitîm. Ew kesê ku felsefe berê berê jî agahiyê min hebûn û ez ser xebitîm ji bo wilo bi xwe min ew qismaya min hilbijart. Yanî ez karim ji ser bêjim bingeha min hebû. Di du wê re em ser xwe dixebitîn ji alî zimanê kurdî de di demekê de ku rejîma A Sûriyê hazir bû em dixebitîn li ser xwe ji aliyê ziman de. Ev tişta giştik bê hemdî me ji mir bû bû bingeh ku ez karîbim di ragihandinê de kar bikim. Hezkirina te jê re hebû? E, çima hezkirina min jê re hebû? Ji ber ku ew insanê nêzîkî felsefê gelekî dixwaze tiştê xwe der xwe bêje û bêje bêje. Gelek tişta bêje. Tişta ya xwe gelekî alîkarî mir kir ku ino baş e. Yani nêzîkî felsefê min û ez bi xwe ca min de çima min behsa felsefê ji ter kir. Min xist tev hevdû de. Xwendina felsefê û aliyê ragihandinê min xist tev hev de. Û zarok jî li aliyekî? Îca ew mewdûê zaroka ana ez ê ji ter pê. Mesela zaroka ekîd ew bû bû tiştek gelekî mezin ji min got ez çawa karîbim di keçikin di keçika xwedî bikim ez wan ez wan mezin bikim sax bê spas ez wan mezin bikim ez fehm mewle dest pê kir yani bes mesela çawa ez karîbim wek dê ji gom go ez yani zarok du canî bû ew ez diçûm teswîrê ciyê şer ew ew ya bi xwe gelek tiştek gelekî giring bû ji min re bû tecrîba gelek Çawa ez karîbim bi xurtbûn beramberî tişta bêm rawestandin rawestim. Ji bilî wilo di dema kar de bi rastiyekî zehmetî heye. Lê min zarokê xwe fêm kir fê fêr da yanî min hişt ku fêr bibin çawa karê me nas bikin û carna derdikevin mama way tu. Ez êm erê ji bo hûn zanîbin cawa gelekî. Êdî ez wilo ji war dibêjim. Ji kesî der wilo nabêjim ez bêm ji bo ji min fêr bibin. Çawa xurtbûn, çawa çawa xwe fêr. Mixabin ê zêbê mewduek din mixabin em di demekê de ne cîlek derketiye mixabin zê wilo bêjim. Wala fêda wê jî heyî ha tiştin wanî baş jî hene. Dema ku dê bav li wan muxate be tiştek wan nay. Lê dema ne muxate bin ew zarok yani bidin ne me berî behsa vê kir me got ew qas ilm pêş diketiye. Ew qas teknolojiya pêş dikeve. Dema ku tu haya te jê tune bî yan jî bi reva jî bê bikaranîn Ne bes zarok tenê, mezin wenda bûne. Di nav de wenda bûne. Dema ku mirov fêdê ji teknolojiya negire, namîşan wenda dibe ji xwe. Lê dema tu baş bi kar bînî, zarokê te jî wê fêr bibin, cîranê te jî fêr bibin, hevalê te jî wê fêr bibin. Êdî jî hene hêzek di hundirê însan de ye. Ê erê yanî me re rê dide pêşiya wan û ew ê ser wê riyê bimeşin. Çawa em ê wê riyê bidin Cana gudar jî nakin. Hezkirinê. Hezkirinê. Em di wextekî de ne zarok tu bê şîretekî lê bike qebûl nake, deng nake aslan. Dema me wilo bû êdî çawa ana. Deng nakin xaseten dema ku dikevin wê wê emrê murahaqa û mezin dibin deng nakin, deng nakin. Hezkirinê. Divê bi hezkirinê em wan berû xwe bînin. Wekî rojnamevan dikanî çi rolê bi cê re bilîzî yanî? Ne bes ji bo ne ji bo zarokê te tenê. Zarokê me hemiyan. Ê vî welatî. Zê dîsa jî bêjim mixabin inu deng nakin. Em cîlek deng nake. Deng nake. Ez nizan nizan nerîna te jî wek a min ne wek a min ez tenê wilo dinerim ez nizan. Ne welê ye. Cîlek deng nake, dengê te nake. Ji ber wilo çara me bi tenê hezkirin e. Çima deng nake ez şere bêjim. Telefon ew tehekumê bi telefonê dike. Ew emir dide. Daîmî ew emir dide. Na telefon çi ye? Tu emir didî. Telefon jî dibê erê. Nabêje na. Tu li ku derê dixwînî dibêje erê. Cara negotiye na. Ê çawa yekî were ji min re bêje filan tiştî bike? Ê ma baş. Qebûl nake. Qebûl nake. Ji ber ku her fêr biye, ji ber ku zaroke her fêr biye, ew emra dide telefonê. Ew emra dide însanan. Ê çawa yekî ji min re bêje were filan tiştî bike, filan tiştî neke. Zehmet e. Yani eger zarok bikeve rewşekî wilo gelek zehmet e mamoste Dêrsim. Gerek haya me ji vê gelek hebe, haya miletê me gelek ji vê tiştî hebe. Tevî ku em dibêjin lê em bi xwe jî di wê pirsgirêkê de ne. Em bi xwe jî êşa wê vê derdê dikişînin. Baş e çima em îtîraf tiştekî divê em îtîrafê pê bikin? Roj ev nayê guhertin. Teknolojiya nema tê vegeran. Ê bêçaretî ye va. Tele na ne bêçaretî êdî me çawa bikin. Em xwe bêçare bikin yan em çawa bikin? Em xwe bêçare nekin. Li gorî li gorî vê mijarê em gavê xwe bavêjin. Yani em ê gavin ne. Hemî plan wê bê guhertin. Wê mijar bên guhertin. Ana em ê demek dide ne xêrî ew dema çû ew dema ye çû çû hew xelas. Erê tiştê dû, dibê tiştê dû nede dû. Tamamen tamamen. Em ê wek em mezin em ê sûdeyê jê wergirin. Lê divê em fêm bikin zarokê me nema dengê me dikin gogê te. Ana em ji pîrkê xwe û kalkê xwe em ji wan fêr dibûn ne? Ewan hat ev tune ye. Fêr nabin. Ma dengê ca xwe bavê xwe nakin. Êdî wê ji kalik û pîrik wê fêr bibin. Divê em gavê xwe biguherin. Gavê me divê çare tune ye û divê em vêya em pê tê di rast bin bi xwe re. Gav tune ne. Ne gav tune ne. Yanî çarê berê tune ne çûn. Çarê nih em ê deynin li gorî vê Li vir rolê rolê kes nefer ferd ferd ew ê çi be civakê de? Ferdê ev ê ev ê wek me yan jî. Em tev em ser xwe tişta dibêjin ji xwe na wexta me ku ser xwe dibêjin. Teknolojiya de. Ji hemû de aliyê de. Em wexta ku ser xwe dibêjin hemû civak jî ne dûrî hevdû nêzîkî hevdû ye. Yani wek ferd em karin rolek çawa bilêjin rastî jî. Wek ferd barê me gelekî giran e. Wek ferd ez ê bêjim. Wexta ku wek ev ferd em em kar bikin. Şexs rolek mezin şexs kane civakê tev biguhere û kane xira jî bike. Na ne gelekî. Şexsek tenê nema kar e. Nema wek berê ye. Mebestê min çi ye? Rolekî baş dilîze. Bandorekî baş dike. Ew bi serê xwe dikane bandorê li gelek hawîdorê xwe bike. Hawîdor jî feretir dibe. Ew li Yani teknolojiye ne hemû tişte rastî jî. Nizim qeratê min wilo ye. Ê te çawa ye? Berê wilo ye li cem û te wilo ye lê nifşê ne li cem wan ne wilo ye. Li cem wan teknolojiye hemû tişt e. Gava xwe davêjin ser ChatGPT ye. Tiştekî li xwe dikin ser ChatGPT ye. Grûpat hene. Nika ji wan re bê na jî dibê e dibê na xilas derbas bûye. Lê divê em em çavdêr bin. Yanî em zanîbin bê çi heye çi tune ye û bi hezkirin em nêzîk bibin. Ji aliyekî din de wek em kes çawa em karîbin gava xwe di civakê dibavêjin. Barê me gelekî giran ji vî alî de ji ber ku ne em tenê ne. Berê gund bûn, gund teng bû, dengê hevdû dikirin xelk. Ana em di wextekî de kesek nema dengê kesî dikin. Ez bi tenê dengê xwe dikim, ez rast bim, xwar bim, ez bi tenê dengê xwe dikim. Ji bo wilo du gav hene. Em ê hewl bidin ku em tiştek xweşik li cem me hebe, em ê hewl bidin ku em bêjin kesî dengê me kir gelekî baş e. Kesî dengê me nekir Em bêjin ne baş e. Em ê xwe biparêzin êdî em nahêlin eweya tesîrê bandorê li me bike. E baş e rojnamevanî tu rojnamevanî. Taban. Tu rojnamevanî tu çi bikî yanî? Ez ê va min ji te got ez ê dengê xwe bigînim. Em ê wan zelal zelaltir bikin. Tiştek gelekî giring heye gerek em vê ya bêjin. Gelek cara tiştên li ji derve bandorê li me re dikin. Ew tiştên ne baş. Êdî divê em ewilê zanîbin çawa xwe biparêzin. Ew tişta bandorê li me neke dûra divê em xurt bin di vê tiştê de. Dûra em karîn bavêjin. Wextê me nema. Mixabin. Spasiya te dikim. Dêrsim Abdallah, rojnamevan, pêşkêşvan, spasiya te dikim di roj kastê de. Temaşevanê hêja bimînin di xêr û xweşiyê de heta xelekek ditir benda me bin.